Em ê niha jî behsa mûsima çandiniyê û him jî çinînê bikin. Hûn dizanin îsal baran pir bariye ye û çav li rê ye ku salek bi xêr û bêr be. Yanî niha her kes li benda vê yekê ye. Ji ber vê çendê her kes jî hazirtiyên xwe dike ji bo pêşwazîkirina çinînê. Helbet ji bo çinîna mûsima salê xwediyên deraseyan jî ji meha Nîsanê ve dikevin nava amadekariyan. Îsal xwediyên wan kêfxweş in lê çend derdên wan jî derdikevin ortê. Ew dibêjin buhayê mazotê û mijara buhabûna gumrikê zirareke mezin li wan dike. Di heman demê de kîs û alavên deraseyan jî vê gavê buha bûne. Nûçegihanê me berê xwe da cem welatiyê bi navê Bavê Dêrsim ku xwediyê çend deraseyan e û ev rapor di derheqê xebatên wan de amade kiriye. Temaşvanên hêja îro me serdana xwediyên derasa kirine. Em hatine cem Bavê Dêrsim. Bavê Dêrsim jî çend derasî wî hene. Ew jî ev çend rojin ketiye nava tevgerê de ku wan amade bike ji ber ku saleke bi xêr û bêr e, ew jî di nav kêfxweşiyê de ne. Lê bê guman ew jî rastî zehmetiyan tên. Çingî ku bi rastî him mazot jî bilind bûye, him jî ew gumrika ku çêbûye bandor bê guman li ser karê wan kiriye, li ser hesinê wan kiriye. Niha em ê bi hev bizanibin ku ew zehmetiyên ku ew dikişînin xwediyên derasan çi ne, em ê nas bikin. Serî de em bi xêrhatina we dikin ji xwe. Belkî ba qeneta ronahî ku ev derfetê hûn din me em êş û azarê xwe bînin ziman. Meselê derasa ji xwe yanî çandekê herêma Cezîrê bi xwe herêmek zîraî yê, mesahetê zîraetê tê pirin. Em jî serê Nîsanê de dawiya Adarê em dest bi karê xwe dikin, derasê xwe em hazir dikin, tamîr em dikin. Êş û azarê me yanî mesele dikeve wextê karê me de yanî biryarên derdikevin bi rastî tadên me dikin. Meselen îro roj em bêjin berî çend roja buhabûna gumrikê. Meselen buhabûna gumrikê hema di serî yekser meselen qit'e buha bûn. Kîs buha bûnê. Ya di dua meselen buhabûna mazotê, nirxê mazotê. Yanî îro derasak de boa wê na 500 litre mazot dixwe sibê heta êvarî incex têra wê bike yanî karê me nema incex ti pera bijimêre. Yanî her de wek pênc çar pênc milyon wereqe tê mazotê dagire. Ji bilî wê jî mesele kirîna zevê berhem genim û ceh yanî hîn heta anka ser diyar nebûye. Ya di dua bi çi şîwazî wê bigirin hîn nehatî xuyanêkirin. Yanî wê dok mabe, wê çewal be. Meselen gava çewal bî ji bo ji xwe re em mala bigirin, em dagirin. Te nas kir. Çewala gerek anka bidin meselen. Gava dok mabî jî eşkere bikin. Ya ji bo mere zanibê mere çawa li gor wê mere karê xwe bike. Ê ev tiştên giş nehatine xuyanêkirin. Ê ev tiştana giş em êşê jê dikişinin bi rastî. Niha îro ew ew hesnê ku tu ji der tînî û tu dikere û tu tînî ev gumrik bandor lê kiriye. Ne hin mişter got yanî bi rastî bihabûna gumrikê pir bandor kiriye. Meselen mînak ez ji te re bêjim hema tiştekî nêzîk ne dûr. Beriya deh roja meselen me pirsa kîsa kir kîsê vala yê ji bo ceh û genim meselen cehê xwe em têxênê kizbera, kemûn ev tişt meselana ji me re gotin cumlayê 22 sinta yê. Piştî bihabûna gumrikê ji me re dê bi 30 sintî. Yanî serê kîs heşt sint hatiye ser. De ka ma ca bik mebalixê bik kemiyatê mezin bê û çiqas e bibe. Yanî ji xwe aka hîn dest pê ke heta têke vextê mûsim û ez me çê bibe ke çi sintî jî. Yanî ev meselane tadê dikin. Yanî sûk sabit tune ye, tişkî sabit tune. Û di dawî de eva tadê li kê dike? Tadê li muzari'a dike û li felaha dike.